في بناء القوات الديمقراطية السورية جد ما راگهاندنا هیزن سوریا ديمقراطفا ده مهادهاندا گو هیزن کردی بی یپکی و یبجه لیستگوان سرکناته دا گلک جاران چاودیر و سیاست مدارین کرد بحثا مفا و ضررینج بجداریا کردان دوی هیزه ددکن بتایبەتی گو ئارمانج پێکانیناوی هێزەی شەرکردنە لێ دژی داعش دەروی دەڤەرێن کوردان لێ ڕۆژاوای کوردستانی و کۆنتڕۆلکردنا باژارێ ڕقای پایتەختە داعش لێ سووریایی و ئارمانجە ئەمریکا ژێ پێشتوانیکردناوی هێزەی هەرچەندە بە دیاریگری دەمێ ئێریشیکردنێ بۆ سەر باژارێ ڕقای نەهاتیە دەستنیشانکردن لێ ئامادەکاریên پرۆسەیە بەردەوامن ژڤە گوهستنا پێنجە تەنچەک و ئاڵاوێن لەشکری و جوینên fermanderetiya grûpên di nav hêzên Sûriya Dîmokrat da û peywendîkirin digel Washington de ya goserperestiya proseyê dige. Ji aliyê din ve lê bajarê Reqayê û li gorî çalekvanên wî bajarî digel belavbûna nûçeya amedekariya êrişkirin bo ser Reqayê dihan malbat berv gundewarên Rojavayê Reqayê ve reviyan. Çekdarên Daeş daxwaz ji gencê ser 14 salî ve kiriya peywendî bikin bi hêzên leşkerî ji bo parastina Reqayê. Çavtêr dibînin tevlîbûna hêzên Kurdî di hêzeka berfereha Sûriyayê da nebtenê ji bo parastina deverê ji tîrorê wek goberpirsên îdareya xweberêveberiya Rojava radigihînin. Li hejmarek arman jê hene çi li ser astê navxweyî û çi li ser astê navdewletî. Lê ser astê navxweyê Sûriyayê bi destanîna danpêdanên navxweya Sûriyayê got ew niha hêzekin lê ser ardê û dikarin beşdariyê di pêşeroja Sûriyayê de bikin. Corek ji dilniyayê bidin aliyên çekdarên Sûriyayê got çavên wan ne lê parçekirina Sûriyaya. Tekezkirin lê ser xala got ew bê tenê şerê tîrorê dikin û ne lê dijî Arab û Turkman û Xristiyaniyan e. Dawî anîn bi berevaniye û destpêkirina êrîşan lê dervî deverên Kurdan. Lê ser astê navdewletî tekezkirin ji Rojava û hevpeymanan ra got hêza herî çalak di şerê li dijî Daeş de ne. Tekezkirin got ew hêz miyanreva û şerê tîrorê dikin. Wergirtina çekan ji welatên Rojava bi awayekî aşkera. Şandina nameyek ji bo Tirkiya got ew bê tenê lê Sûriyayê şer dikin. Zerarên pişdariya Kurdan di vê hêzê de. Şandina şervanan ji bo biyabana Raqqa û Dêrezorê. Şerkirin dê siruşt û cografiyeka cuda da. Qurbanîdana Kurdan ji bo kontrolkirina deverên Erebî. Pêkneanîna rêkeftinan di gel hozên Ereb lê Raqqa û Dêrezorê. Ji aliyê din ve çavdêrê siyasî dibînin Amerîka berê xwe da vê gavê û hêzên Sûriya Dîmokrasî pêkanî û soz da bi piştevanîkirina wê ji bo çend sedeman. Dûrxistina hêza Kurdî ji Rûsyayê ji ber goberpirsên îdareya xweberêveber pêşwazî lê destwerdana Rûsyayê kir. Veşartina şikista siyaseta Washington lê Sûriyayê, perwerdekirina çekdarên opozisyonê, pêkanîna hêzeka Kurdî û Erebî ji bo razîkirina Tirkiyeyê, nehêlana pêkanîna hevpeymaniyekê di navbera YPG û hikûmeta Sûriyayê da. Armancên aliyên hêzên Sûriyayê cora û corên, lê armanca hêzê diyarî kiriye. İbrahim Adem, Ênart.